Li bajarê Girkêlegê girseya gel daketa kolanan û ji bo yekîtiya gelê Kurd dengê xwe bilind kir. Di girseyê de Şêx Mirşidê Xiznewî amade bû û got ku di van deman de partiyên Kurdî li hev dicivin û ji rûniştivanan xwest ku her kes ji aliyê xwe ve zextê li ser partiyan bike, da ku ev hewldanên Yekrêziya Aliyên Kurdî yên siyasî li ser bikeve. Dijminê me wê hemû qewetê xwe hewldanê bikin, civîna îro xirab. Ji ber vê yekî, karê gotê xwestin, ji me bêje em gel, em millet, em wan nakûkiya bidine erdê. Gotinên giran em nemaje bêjin. Xîtabê texwînê di nav xwe de rakin. Geko ne lazim e hemû wekeke bifikirin. Di demeke ku nexşeyê siyasî li Sûriyayê bi giştî hatiye guhartin û rejîmeke nû li Şamê tê avakirin, partiyên Kurdî heta wekî roja îro bi Yekrêziya Mala Kurdî xwe jê re amade nekirine. Lewra hewldanên Yekîtiyê ji aliyên partiyên ji dervî enekesê û peyenekê û kesên serbixwe jî tên kirin, ji bo hemî aliyên Kurdî li hev kom bibin. Divê em Kurd tev de werne cem hev mumessilê hemû fîatê miletê me û serê wê de tevgera siyasî em hev qebûl bikin, em yekşan de Kurdî ava bikin ji bo mafê miletê Kurd, ji bo Sûriya nû em tê de xwedî cî û xwedî dewr bin û em karibin li ser pelikek siyasî em wek Kurd di Sûriya de dîtname ji bo Sûriya nû çiya û xwesteka Kurd çiya em deyne ser masa danûstandina bi hemû xelkê Sûrî û ev kesê ku îro nû hatine Şam rûniştin. Rûniştivanên deverê bi dilgermî bendewarin ku hewldanên Yekrêziya Mala Kurdî herin serî û dirrehtin ku heta niha ev yek pêk nehatiye. Ji loma bihêvîne ku destkeftiyên Kurdan li Bakur û Rojhilatê Sûriyayê werin parastin û mafê wan newe windakirin. Vîtkin ev ehzabê me hemû bine yek, yanî eybe û şerme heta wekin ha hê em negihane qerarekî û hê kesek kesî ve nehatiye. Yani em dixwazin hemû bine yek çiku yani اون خوازن هکه و نبنه یک و رجعه هره یعنی ام هموش واده هرن یعنی کردستان نامینه ایرو فرصته که تاریخیه از هیوید کم اف سیاستمنداری ما همو استغلال کن به فرصته و همو بنه یک و ببنه خودی قرار. رونشتوانên Girkêlegê bi girseya xwe ya berfereh dane xuyakirin ku ji ber doza wan ya sereke ew bi hemî nêrîn û ramanên xwe yek helwestin û li benda tevgera xwe ya siyasî ne ku van hêviyên wan bicehbîne. Jîro Mîtanî, Dengê Amerîka, Girkêlegê.